Wezîrê Berevaniya Tirkiyê ragihand ku biryar e di rojên bê de şandeke Rûsî pilebilind seredana Tirkiyê bike da ku hûrgiliyên rêkeftina nû derbarî Idlibê ya ku di navbera Rûsya û Tirkiyê de hatî îmzekirin, gotûbêj bikin. Xelûsî Akar Wezîrê Berevaniya Tirkiyê ji rojnameya TRT re eşkere kir û got ku ji bo gengeşekirina hûrgiliyên encamdana rêkeftina nû derbarî Idlibê, biryar e heftiya bê şandeka Rûsî pilebilind seredana Tirkiyê bike. Akar serbar kir û got ku ev rêkeftina nû ya ku hatiye encamdan navbera Serok Putin û Erdogan de rêkeftineka giring e û dibe ku bibe destpêka dîtina çareseriyeka siyasî ji krîza Sûriyê re. Wezîrê Berevaniya Tirkiyê ji heman rojnameyê re da xuyakirin ku derbarê hûrguliyên avakirina korîdora ewlehiyê li ser rêya sereke ya Înfûr, welatê Tirkiyê dest bi karê xwe kiriye û biryar e ji roja 15ê Adarê dewriyên Tirkî-Rûsî hevbeş li ser rêya Înfûr li gorî rêkeftina nû dest pê bikin. Her wiha Wezîrê Berevaniya Tirkiyê Xelûsî Akar amaje bi wê çendê da û got ku welatê wî pêşhateyên Idlibê ji nîzîk ve dişopîne û serbar kir, Eger hêzên Tirkî yan jî xalên wan yên çavdêriyê li bajarê Idlibê û gundewarên wê rastî êrîşan hat, di wî demî de ew bêdeng namînin û bi tondî bersiva wan êrîşan bidin. Akar ji heman rojnameyê re da zanîn ku bi îmzekirina Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan li gel Rûsya li ser rêkeftina nû derbarê Idlibê, Tirkiye bingaveka pir giring avêt. Bi taybetî ku wê ev rêkeftin bibe rêyeke ji dîtina çareseriyeka siyasî ji krîza Sûriyê re bi giştî û vegera ewlehiyê û aramiyê û aştiyê li tevahiya Sûriyê. Roja pêncşema borî rêkeftina pêncî Adarê her yek ji Vladimir Putin Serokê Rûsya û Recep Tayyip Erdogan Serokê Tirkiyê li Mosko paytexta Rûsya gehiştin rêkeftineka sê xalî derbarî Idlibê.